عیسا 5,000 مرۆڤان bi 5 nan û 2 masiyan têr dike. Gava goşandî vegeriyan ji Îsa re her tiştê ku kiribûn gotin. Wî ew bi xwe re birin û bi serê xwe çûn nêzîkî bajarekî bi navê Beyt Seydayê. Îcar gava elalet yanî gel ev tişt bihîst, ew li pey wî çûn. Wî ew qebûl kirin û ji wan re li ser padîşahiya Xwedê peyivî. Wî yên hewcedarê saxbûnê qenc dikirin. Çaxê ku roj li ber ava bû, her 12 hatin û jê re gotin: Elalet yanî gel berde, da ku ew herin gundên hawîrdor û nav malan, xwarin û cihê razanê ji xwe re bibînin. Çimkî em li vir li cihekî bêpêjînin. Lê wî ji wa re got: hûn xwarinê bidin wan. Wan lê vegerand û gotin: ji 5 nan û 2 masiyan pêve tiştekî me tune. Wekî dîn divê em herin û ji tebahiya gel yanî elaletê re xwarinê bikirin. Çimkî ew nêzîkî 5,000 mêrin. Îcar Îsa ji şagirdên xwe re got wan kom bi kom di her yekê de li dor pêncî bidin rûniştin. Şagirdan jî wisa kir û hemû dan rûniştin û wî rahişt her 5 nan û her 2 masiyan, çavên xwe ber bi ezman ve hildan û şikir kir. Ew şikandin û dan şagirdên xwe da ku ew wan deynin ber gel. Wan xwar û hemû têr bûn û hê 12 salikên ji pariyên hûrbûyî yên ku ji ber wan mabûn dan hev. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş ku binayên hêjan.